Bi navê Xwedayê mezin û dilovan, her wiha bi navê rêxistina Dihok Faydê, îro me dît wacib e li ser me em berê xwe bidin mala hevalekî xwe yê tîkoşer û yê xebat û kar kirî û yê berxwedan kirî, yê xizmeta Kurdayet, doza Kurdayetiyê kirî û yê li ser wê xizmetê hatî şehîdkirin ber mafê miletê Kurd e. Yanî rastî hevalê Mehmûd hevalekî çalak û jêhatî û xizmeta Kurd û Kurdistanê kir, çi kesê îro li ser rêbaza Berzaniyê nemir, yê xizmeta Kurdayetiyê bike ew xizmeta miletê Kurd teva dike. Ji ber Berzaniyet ew e Kurdayetî. Yanî rastî ev însan ji destpêka jiyana xwe de tevlî rêzê Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya bî û kar û xebat û xizmeta Kurdayetiyê kir. Yanî gundek û bajarek nema kar û xebat tê de nekir û xizmet kir û berxwedan ber mafê miletê Kurd e kir. Yanî yek ji wa însana bî yê însanekî qedirbuha, qedirgirin gire giran li nêv xelkê xwe de, li nêv miletê xwe de, li nêv dostê xwe de ji ber welê heta cihê rêzê bî li rex cenabê Serok Mesûd jî, yanî cenabê Serok Mesûd wextê hatî Qamişlo yanî û Şamê yek ji wa bî yê ço û cenabê Serok pêşwaziya wî kir û pê re rûnişt û yanî ev însan, ev însanên welê kar û xebat û xizmet kirîbîn ev hemî hatin îstihdafkirin ji qîbelê dijminê Kurda û dijminê Kurda kî tehrîd kirin li ser Tîrorkirina va kî tehrîd kirin va şehîd bike, ew dûvelankên xwe, ew dûvelankên dijî mafê miletê Kurd in. Ew dûvelankên heta niha ji xizmeta dijminê Kurda dikin û ji ber rex wa wextê miletê Kurd bigihên mafê xwe tu wicûda wa namîne û tişkî wa nêv miletê Kurd de namîne. Yanî rastî hevalê Mehmûd ew kar û xebat û xizmeta kirî, yanî ji ber welê yek ji wa bî yê hat istihdafkirin û ava kesa lê re şandin û heta birîndar kirin û piştî wê egerê hat şehîdkirin di ber mafê miletê Kurd de, di ber doza Kurdayetiyê de, di ber rêbaza Berzaniyê Nemir de ew rêbaza Kurdayetiyê. Her wiha dehê kewadirên Partî Demokratî Kurdistanê Sûriya hatin destnîşankirin ji ber ev dûvelankên dijminên Kurda xwestin wa bikujin wa şehîd bikin lê belê bila ji wa re hizret be yanî îro ew însanê welê hatin şehîdkirin sedê kesa cihê wa de rabî û hiştin wî kar û wê xebatê û ew xizmeta wa kirî wa xizmeta kar û xizmet û xebata kurdayetî wa kirî eva jî îro hiştin wî karî wê xebatê wekû îro kurê wî kak Mihemed însanekî çalakvan însanekî kadirê vê.